hatin Ebrûke Hengêl Amêdiyê Mîrgeha Behdînan. Ez Bihar Amêdî me programsaz û çêkera robota li hemî Kurdistanê û Iraqê min pilayekê dest xwe veîna. Ebrûke em şiyayn komeka genca ku pêk ve kar bikeyn ku di biwarê di wênekêşiyê de û hekû dibêjin gelek biwara de kar dikin, folkloriyê de û kulturî de û herwesa di warê teknolojî de em şiyayn tiştekê can pêk ve bêjîn. Werin da pêk ve biçî sehkeyne hevalê xwe. Gelek xêratin ser çava bû devera Amêdiyê ez Dijwar Rezîkî di biwarê keltorî û filiklorê kurdî de xêratina programê we Sekoyî Genca dikem bû devera Amêdiyê. Bi xêr bên dubare û sêbare ser seran ser çava. Xêr bihên bo bernameyê Sekoyî Gencan vêre Amêdiyê ye. Navê min Bawer Cemîl Mihemed, peykersaz im, mamosta me li Peymangeha Hunerên Ciwan. Vêre Amêdiyê ev xêrhatina bernameyê hewayî Sekoyî Genca dikem bû devera Amêdiyê li Havîngeha Sîlavê. Emin navê min Umêd Taha Mihemed e. Ez kar dikem di borê çêkirina applicationan de. Vêre Amêdiyê bi xêrhatina bernameyê Sekoyî Genca dikeyn. Min şêwekar Sultan Mihemed Abdullah me, akinciyê bajarê Amêdiyê me. Pişikdarî çend xolên şêwekarî de kiriye û çend pîşangeheke de kiriye. Rêz û silav ji Amêdiyê Mîrgeha Behdînan. Ev rûke bernameyê Sekûy Gencan Sîlavê ye ku dihête niyasîn xweştirîn, hîn fêniktirîn, hîntirîn cihê Kurdistanê werzê hovînê de ez hewa hemiyo gozî dikem hing bihêm car bînin û bibînin heke we nedîtbîtin. Ev rûke ez ê digel hindek gencê di bajêrê xwe bajêrê Amêdiyê ku bajêrê rewşenbîrî ye û hemî gava me dengbêjê teyn, me şêwekarê teyn, me peykertaşê teyn, me gelek ewê teyn ev rûke me programsazê teyn, me çêkerê robota û Elhemdulillah me ev roja dît Kurdistanê me hey. Çimku heku em zanîn şêwê stoylê bername yê gencî ye. Ji ber hindê em dê bi xwe ji nav xwe de sehkeynê ku dê kî pisyara ji êkû dikeyn û wekî genc gelê ku diaxivîn do bîte pitir stoylê gencan e. Îca kî ji hewe dê bi xwe dest pê keyn ku dê çawa bîtin kok dijwar. Kok dijwar la seydê dijwar. Yanî nav hemiya de hîndê min hilbijêrin. Cihê dilxweşiya me ye. Xweşhal im gele bi xêr hatin ser çava. Ev rûkep rastî jî gel komeka genca em rîş nexwarê û vê giftugoya henê bikeyn ya germ ser karê tewa û ser wan karê ku hewa bi xwe xwe tê de ava kirî bi xêr bên ser seran û ser çava. Ez rastî jî ez bînim dê gengeşeka geleka baş gelê ku dikeyn ev rûke em Li destpêkê dê li mamosta Buherî dest pê kin ka çawa ye û çawa nîne. Pitir îtîmadê bide ser nefsa xwe tu bi xwe bi xwe şol ke yanî heta çi rade tu nûke şiyaye ew armancê te hê tu bi dest xwe ve bînî. Min bi xwe nûke cihekê hey e tinê me. Ez ê şûlê xwe tê de dikem, karê xwe tê de dikem, yê wêne, yê peykertas, taşiyê. Meşrû'ê tên elhamdullah yanî heko dibêjin hêvî hêvî. Hindî hunermend e. Yan jî her biwarekê do bîtin yê berhemênanê. Berhemekê mirovî hemî gaval li destpêkî têt yan pitirxir re dengê tînîtin. Kîj berhemê te bû yan kîj peykerê te bû ku gelek dengvedan hebît? Gelek dengvedan hebît. Me sala 2008 ê me rîbarê borsê çêkir. Ew peykerê tû yê gelek deng veda û û projeyê min jî projeyê Di merhele 5 yê mehedê li ber derê hola Mihemed Arifî hate danan. Di wê rê jî wî jî gelek deng vedabû. Hewa piştgirî hewa heye şilanê hikûmetê ve an şilanê xelkê ve piştgirî hewa bikin, dema hewa bikin. Vê hema rastî de tu weqeî bî ne. Îla tu bi xwe. Tu bi xwe. Tu bi xwe dê zehmetê bey. Yanî gelek cara tu bi xwe dê masrafê key. Jinik xwe ji berîka xwe. Ji dev xwe. Ha meselen ka ekîd mala te ye. Mala te dê piştevaniya te ket. Seydo cantirîn peyker defter kîşik bû? Cantirîn Ku te peyker. dirust kiribît. Kîrê? Yanî ku te dirust kiribît. Min dirust kiribît. Mifadal bît ew te. Min peykerekî hey nûke yê li nik me ev e. 2004 ê were. Ji 2004 were heta nûke yê deykê ye. Deykeke û biçîkeke. Li nik min ew gelek gelek yanî heşî peykerî dikem. Cantirîn peykerê te ye. Di bît mesela ne li wî mistewayî bît ew ê nûke elê. Hingî û nûke yanî gelek ferq ya heye. Çiya min gelek geheşwî kirî. Gelek baş e, serkeftî bî. Ez bêjim Bihar Xan, tu bara bi te şolê robo da da û ev robotê tenê ev hizra henê çawa bû te hat, kengî bû te hat, te kengî hest pê kir ku te ev behreya hey ku tu şî ew çi rastî jî çi ku em wek Kurd em dibêjîn ji ber ku nifşê me gelekî kevn e bes bo teknolojiyayê û serdemî û renge em tu nîbîn. Ev hizra henê çawa bû te hat destpêkê? Destpêka wê min ev hizre jina Kurd ya wergirtî. Ev xwe heke em bihêne mêjûya robotan de tiştekê nînî ne navî de dahênana min xwe ya şexsî ku min çêkirbîtin hemî cîhanê ya hey belê pa wekî jineke Kurd û jina Kurd wekî tu dizanî mesûliyetê tu gelek in, hatinûçûnê tu mihedded in. Bes ev rûke de ez dibînim jina Kurd gelek azadtir e û spas bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev Piştevanîş mala te wextê destpêkê te zanî ev behreya li dev te heye û ku tu çêy vî erkê henê ser milê xwe re key mala te dewr û berê te û civakê tu tê de çend harîkariya te kir? Ekîd heke piştevanî ji xêzana te ewilî heke tu dê şûrekê baş key îlla tiştekê heke dibêjin tiştekê li pişt te wa tu yo hewl wa tu wasa yo perwerdekirî mezinkirî ku tu bişêy Wê biryareke wisa ya mezin bidey çimkî belkey Kurdistanê ev e tiştekê nîbîtin xwest bû jinkê an bû kiçê ev mecale belkey bêjin yê dirist nîne an jî te wext nîne an jî tu neşê çimkî gelek astengê heyîn bû jinê pitir ji zelamê em hemî zanîn bes pa ev rûke ez bînim jina Kurd hêztir e zîrektir e azadtir e azadtir e yanî pitir çêt xwe yanî hêza xwe bi derê xîne. Ekîd yanî pa malê gelek eleqe te kir. Ez dibêjim gelek gelek cara yanî ya hey mirov hez diketin şolekî biket karekî biketin mirov destpêkê dê armancê bi xwe danîtin kak Umêd ew armanc hene armanca te evî evî karê henê bi hura pitir çi ye te divê çi çi nîşa xelkê yî Hekû dibêjin her mirovekî di jiyana xwe de Xala hekû dibêjin nuqta tehewul ya hey. Hekû tu ji tiştekî bû tiştekî dêye guhertin. Û piştî wê nuqteyê hemî tişt nazifirine berî wextî. Yanî mistehîl e tu biçiya wextê berî hingî. Min xwe wisa dît ku ez bişêm tiştekî bikem ku rast li miletê me nebî tu bi navê jina kurd, kirasê kurdî ve, bi zimanê kurdî, bi kulturê kurdî çim bû xelkekî bide me nivîsî. Ev robotê te şên çi bo de kar ken yanî şên çi bikin bo mirovî? Belê. Şên çi bo de kar bikin, çend demjimêra şên şûr bikin? Belê. Wek yo diyar robot li cîhanê hemiyê nûke cûrêt heyn, hecmêt heyn, yê hey bi şêwê mirovî, yê hey bi şêwê makîne, yê hey yanî eve ser mî de çend îmkaniyat te hene. Îmkaniyatê te ke tu mubarmic bî ku der bî eve tiştekê niye li Kurdistanê xas heke bo jineke kurd vî karî biketin bes îmkaniyatê dijî pê divên ke bi kirî û dirist bikey ew ser hindê dimînî ke te çend îmkaniyatê tundê hene. Bes min bi xwe ke bo hikûmeta hemî hekû dibêjin Herêma Kurdistanê min yê pêşeniyarkirîn di borê pêşesazî de di borê horîkariya pêşmergeha ev sala me hebûn proje gelek keyfa min hat quta bûya ku bişên horîkariya pêşmergehî bikin herwesa bo kargeha ku mirov neşêtin tiştê gelekê giran raketin herwesa di kiştûkalî de. De ez vê pisyarê kem herê te hizir heye hindek robota çêkey ku xizmeta Texeka civakî bikin ya destnîşankirî bît. Nimûne, me texeka civakî de hey ya kêm endam e. Dest pê venînin, pê pê venînin, çav pê venînin. Herê te hizir tindê de kiriye hindek robota çêkey ku xizmeta vê texa henê biketin? Belê, heger piştevanî hebîtin, em hemî dizanîn ez ya dibêjim îmkaniyatê madî û menewî pê divên. Yê menewî ew e min ya li xwe zêdekirî û min ya jê girtî û min bi xwe xwe li mal Ez min her berî nûke jî ya gotî heke te divêt fêr bigiya tiştekê nî mirovê di vî serdemî gelek bi şans in çimkî tu tişê tu tişêyî dest pê bikey û tu tişêyî fêr bibî. Heke em berê xwe bideynê teknolojiya û yanî mobayîl û înternet û ev teknolojiya nî yanî çend saleke hatiye di nav me de. Erê tu çawa şiyayî Temenekî biçîk de vî tiştê xwe yê mezin bikey, tu çawa şiyayî wan zanyariya li xwe xirve bikey? Destpêkê eger min fizira xwe biket, nûke xirab ya teknolojiya. Xirb min bo lê ve digirêdayîne yanî kes naçît karê dî biket. Xirb girêdayîne bi telefonê ve şûlê karê online dikin. Xirê po şûlo ve girêdaye. Eger tu biçî sake bajarên mezin, xelkê me neşê biçîte ser şareî an dîre jê, belkî şareî jê dîre biçît bi xwe tiştekî wisa teksekê teleb kete. Îcar me ew hizir kir ku em rabîn applicationekî çêkeyn, Tu şey bi xwe teksê tê de telef key. Her wesa tu şey bi xwe porê xwe bike ber ku tu hemo porey koş wesa bidey, porey wesa bidey. Sayiqî biniyasî eger te divê tu sayiqî biniyasî sayiqî te tu neçî yekê biyanî bi xwe bînî yanî tu neniyasî te bi xerî pê nebîtin. Ev li vêrê di bernamecê me de heke tu teksê bi xwe telef key. Dê şiklê sayîqê te bes înkî te navê wî, reqemê wî, reqem teksîya wî. Hemî tişt girêdayîne şinî def me bi rêka komputerî li def me diyar dikin. Ka kî sayîq teksî hatiye dîv te re. Te tiştekî xwe carekê hêla tê de, te tiştek bezek an karekî xelet gel te kir. Xil def me girêdayîne em şûnê govê tiştî dayîne hikmetê. Hikmet wê govê karê xwe digel biketin yanî karê yasayî gel biket. Vî şêwe yanî. Yanî çend yo emanet e, çend yo şefaf e û çend ê orîşê me kêmtir lê hên û gelek hizir jî dê xwe li serê te de ku tu bi şeyî hindek yasaya hindek tiştênî bîniye derve bi xudanê taksiya yanî. Hem bo dahatekî jî. Başa pirsiyareka dî efû. Bes yanî bo bo taksiye an tu şey bo dikana mala. Em şên yanî me beşekî xas yê tê de hey tu şey xwe li elanet elana tê de bike yê dikan dikana yê findeq yanî kesekê biyanî bihêşîna û çi li findeqê bigerek êk hîlê lê biket bêtê şeva findeqê mîsal her şêr li re ye li wê rê de ya mixesas kiriye si'rê li ser û her ya teksa jî kîlometre em ê tê de şûl dikin ku kîlometre bikêne tê de yanî her çend kîlometre biçî hinde pare dê te ji te hête wergirtin nîne yanî hema sêq teksî bi xwe bête te hinde pare û bête te mecbûrî dide ev e. Bes renge xelkî hemiya wisa zanyarî nebin ka dê ça kar înin van programê tenê. Çiku Facebookê û Instagramê wan xelkî gelek zanyariyê ser in. Bes eva programê tenê kar asankarî çan e ku xelk zî ku biçite tê de û zî zanyariyê ji wergirî. Em pêtir vî bi reklamayê ne, bi reklama ku yanî horî me bête kirin ji lanê di hikmetê ve. Ku em reklamê mezin bû bikin yanî xelkê me îstîmal ket ber pêşkeftinê ve biçîn. Ne her ew ew kevin ku mirov çîte ser şarayê carek xwedî teksiyê û tu vî naniyasî û yê diyê wisa û. Bo projet evrûke em bînîn projet biçîk heku Em dest pê dikin. Bo nimûne ez her dibêjim berî nûke ji min ya gotî ku em xwe nehêlîn bi hêviya hikûmetê ve ku me teîn kin. Herê ji me meselen kota çi bi war de behre heye. Me hemiya elhemdullah nûke yê li ber dest hene şiyan ku em heke me vê fêr bibîn. Çend ya giring e ku reklama te an jî heke dibêjin bihêye ber çav wergirtin ji layê gencî bi xwe ve ku genc xwe piştevaniya gencî biketin. Çend ya giring e nûke ez meselen dibêjim ez programsaz im. Ez bi warê xwe de reklama te dikim. Her êk bi warê xwe de yanî. Temam kerê êkî Temam kerê êk û du bî. Karê êkî diketin sadê civak serkevî. Bele. Bere pêşveçûnê ve çî. Nomî te ro yanî gencê me nabêjî tu kar nîne, pa em narîn nexwarê, pa şûl nîne û di derkevîne ji derveyê welatî. Eger êk horî êkî biket û Piştevanî gelek piştevanî gelek boşa bi mirovî mewşene. Û hewesa em şûyîne rêko. Bele, bele. Bibûre. Genç yanî her dema tu gel gencî baxvî dibêt kar nîne, hikmet delîvêt karî no derêxît bû gencî. Tu bi xwe gencek yanî te kar nebû berî hingî. Jiyana te renge şêwazê jiyana te ya çaw bûye tu dizanî. Piştî te ev application ew ev zanyariya li xwe kom kirîn ku te bi xwe karek bi xwe dîtî. Jiyana te çi guherîn ketiye di navbeyna berî nûke de û nûke de? Yanî bi rêka vî applicationî em şiyoyn wîbsaytekî çêkein, wîbsaytekî ku şûlê pûstî jî gel tê de bikein, pûst tê de gel bîn û beyn. Ew wîbsayte dê bête te ku pûstê te li kî vene hey bernamecî ve girê daye. Em pûsta heke bo xelkê bînî bo xelkê xwe yanî me mekteb nûke ya hey li Duhokê mektebeke mezin me ya hey ya li Duhokê hey em pûsta tînin û dibeyn û bijilî karê nefera me got em karê pûstî jî keyne nav demî pêk ve girêdayî bîtin. Wîbsaytek me çêkir me bi wî ve girê da bi wî applicationî ve. Ew wîbsayte Eger tu postekî bi xwe teleb ke û ji dest me bi derkevî te nebe çî dibê te dekol kî ve û dê saet çend gehîte te û kî ji demî û ku an te newergirt tu boçî newer te boçî newergirtiye. Yanî tiştek tiştekî dikêşîtin. Tiştek tiştekî dikêşîtin. Ev rêka wî şoyên wî şûlî jî bikin. Belê dest xweş serkeftî bî. Kekê Sultan tu gelek bi xêr bê serçava. Kek Sultan şûlê şêwekariyê destpêkê şûlekê hem yê xweş e Û hem şûleke mirov her tê de yanî yê hizra mirov pitir şûl ya karê te yê çawa ye ji kengî were tu vî karî. Çêkirina resman wek hevalekî ye digel mirovî. Huner wek hevalekî ye digel mirovî. Yanî bêjin dîv zewqa mirovî şirketeke zewqa mirovî lê nedetin mirov neşêtin. Yanî ew hunerê mirov çêdiketin ew resmê mirov çêdiket dirust naderkevîtin. Destpêka min Miş hunerê xîşkêşanê dest pê kiribû. Ku çi qelem risasî. Çend salî ya çend salî bû wextê te ev? Ya min behremendî bû. Her ji bijîkatiyê yanî qonaxa îbtîdaiyê min dest bi çêkirina hunerî kir. Ha nav polê de ez yekemîn bûm. Piştî hingî min got da rengî bikeme di nav şûlê xwe de. Sultan wextê te reng îstîmal kirî. Belê Seyda. Yanî te çi guherîn dît? Seyda guherîn. Nisbet ewilî ke xîçkêşan û şinî tu. Destpêkê pa qonaxeka dî rengî îzafe key. Destpêkê pa reş û spî bû. Piştî hingî min hizra xwe gotî, min gotî dê keme şûlê rengê zeytî, elwan zeytî. Me elwan zeytî îstîmal kir, bo min tiştekê cêwaz bû. Guherînek çêbû. Yanî ez şiyam e, min gotî min behreya heye ez bişêm rengî jî îstîmal kem. Yanî qelemî min kire firçe. Û destpêkê min tabloyek çêkir yê Still Life bû. Dîf hizira xwe min çêkir. Tamam. Gûskek bû û îşiyekê tirî û sêvek û. Bele. Piştî hingî min gotî ez dê mirovî jî çêkim. Dê şêm tabloyê mirovekî jî çêkim. Min destpêkê çêkir yê bêserûber bû. Rengê serûçavî yê bi zehmet bû. Bes piştî hingî bû min çêbû pîç pîç ew. Piştî çend wasiyan û çend Piştî çend wasiyan û her tabloyekî teqrîben çar roja, pênc roja ez temam e pê ve. Yanî ez piştrastî ve bê mesela min min hekû dibêjin şiklê min çêke. Yanî dê dirist derexî Ez dê şim, dê şim resmê te çêkem. Çi bi elwan zeytî, xwîş kêşanê. Erê rast e. Tu vî karî bikey. Xwedê heval bûn. Malbata min bû. Biraderêt min bûn. Ez pal dam ku. Komisyona ku dî rosta dibêjin hindî hûzan e, hindî şikil e ku peyker toş an jî ya ku dibêjin wênekêş. Wekî îlhamek ya têtin tu dê meselan bêjî xûnî ve ku şevê bî dê tu fikra xwe çêke yanî fikra xwe dest pê key. Erê ev axiftina çend sadê rast e yanî ku îlham bî. Zawq pê divêt an jî. Saet dû şevê ye. Em wate hindî zewqa min resmekî da. Ez çûm an min tabloyek dirust kir, dî fizra xwe. Te çi bîr hatin heye ku wexteke nexweş îlhamek bo te hat dîtin? Bêje ez gelekê damay bûm û bo min a nexweş bû. Min qelemê xwe îna der, min wereqa xwe îna der û min resmek çêkir ema. Dî fizra xwe. Rast e. Zehmetiyê çi şolê te çi bûn heta ku tu bûye wênekêş yanî nîgarkêşekê zîrek? Te çi zehmetî dîtin? Xwedê zehmetî min Gelek pewîdiyê ve bir yanî hema bi tabloya ve yanî hinde cara da xelet hên da tabloyê xirê jê be me ve an jî da kaxeza wê dirînin. Şer gel mal dikirin. Da yê gadê. Te çend cara wara pîs kiriye. Walla min wara jî pîs kir da mal bêjin te xurfa hetikandî û bêhna gazê ya jê tê. Destê te cilkê te hemî cilkê min û. Coş bilî yek ho destê xwe kiriye şûl ji binî pîç bû. Xirab kir cayê ku di ser û şinî. Nûke ser wê pisyarê ewa sitê kirî ke îlhamê yanî gelek cara meselan ez xwe dê behsê xwe kem bo min fikrek têt. Wê gavê çi li gel min îne ne bordê min li gel min e ne qelem ne tiştek. Ez mihalê dikem fikra xwe hêşta yanî hêşta xezin kem heta bes yanî meqseda min heta bes digehime qelemî wereqê an An mesela mobayla xwe tîn me der bi xwe dinivîsim di mulahizata de ka çi fikre çêbû û ew ê fikrê mesela ekîd wextekî muheded bêt dîv biçî ava key çê key hêdî hêdî guhrîna bêxiyê ew ya îlhamê ew fi'len têt. Nûke ez gorê teknolojî de robota de ya ew ê dîme bes min bi xwe di berê de heş nivîsînê dikir. Nivîsînê. Hûza nivîsînê an jî ez gelek kitêba dixwînim ez gelek pê daxbarim. Nûke jî ew îlhame car car. Min ya hey. Nîveko şevê hindek car dabû min hêt, hindek car keniya min tat min got tu bi Xwedê ke sira min ke hema bîn me der. Wisa jî min çêt kirin. Û gelek dirêj bû min nîşa hûzan vana jî dan. Got ne min pîçekê ev e nûke serdemê nûke de nivîsîn kurttir e, muxtasartir e yê te pîçek dirêjtir in. Nûke bo şêwê robota her dê meselen muracaa hindekê Peyker taş û Ekîd e yanî yê resam û nehat û ewa her lazim e bikey ke mistaqbelan xwe dê hez ker. Bît meselen çi bikey bêjê bo min roboteke hosa hêdî hêdî. Esasê wî şolî ji resmî dê dest pê key. Skêçê wî dê hête çêkirin dê guherîn ser hêne kirin zêde ye kêm ye. Çend çenda giring e nimûne di biwarekî de nimûne Te nûke got bi warê robota de bi warê peykerta jî de çend yo giring e nimûne peywendiyek gel û hebîten fikrê tê ku dozirê tê ku wergirin. Lazim e hebît. Boçî da şûlê wê çi qisîrî jê ne derkeve meselen bît robotek derkevît ekîd dê robotek derkevît meselen dê bêjîn kêmasiyek ku li erdekê wê hey. Ew şiye muracaa esasiyata nekiriye ke resme ke dîzaynê wî am yê xaricî xwe yê daxilî ew xir Yê ku wê ve girêdaye. Wekî ya diyar heku dibêjin her miletek bi ziman û kulturê xwe tête niyasîn. Û elhemdulillah ku em bêjin kulturê Kurdistanê û yê Kurdo gelekê zengîn e. Yanî me heku dibêjin gelek tiştê ekîd te pitir melûmatê ser heyîn. Wekî tu dibînî yanî çend ya giring e ku gencê me ev rû ke evî tiştî bizanît kulturê wî çi ye zimanê wî çi ye. Yanî di nav de biçî tu bizanî ka yanî çawa ne. Ew bi xwe her miletek bi keltûrê xwe, bi dab û nerîtê xwe, adet û teqalîdê xwe tête niyasîn û gelek ya giring e jî bi rastî hindî pêşkeftin çêbî, hindî teknolojiya bêtin. Yanî ew milete jî nasnama xwe bizanîtin. Hindek tiştê tey bingehî ne ema ser re û rîşalê xwe re dibîtin. Em kurd jî renge ne ji çi mileta kêmtirî rengî me jî keltûrekê gelekê berfireh heye hey. Me jî şaristaniyetek hebûye bi rastî jî di vê vê Kurdistana nû kentê de renge van dewletê dî hemiya vê nûke di qîma û pêşkeftinê de ew ew keltûre û ew serederiye nebîtin. Sala 2017 piştî ez zankoyê xilas bûm bi rastî jî ez min berê xwe de yanî ev devera ez tê de devereke geleka zengîn e mêjûya xwe bi asarê xwe bi cihê şînewarî û û keltûrekê geleke taze renge gundek gel gundekî ferq e. Yê bi rexêk ve bes zimanê we bi zimanê we ferq e. Hunerê we li hunerê we ferq e. Serûberê dabûnerî tê to li vî gundî bo vî gundî ferq in. Min berê xwe de bi rastî jî ev zengîniya henê ji valahiyekê nehatiye. Mecalê dengbêjiyê de me dest pê kir. Ema piştî di mecalê dengbêjiyê de bo me gelek mîtodê dî vebûn, gelek dergehê dî vebûn. Yanî piştî em çûne di nav dengbêjiyê de janrê di edebiyatê berfireh yê keltorî hatine xwarê. Ema cil û berge, xwarinê di kurdewarî ne, cihê evê şer û şor û enê dastanê tu satê de hatine kirin. Bo me gelek bû bû piştevaniyeke wisa ev şolê henê ku em pitir giringiyê bideyn. Bi rastî jî nimûne ez dengbêjiya kurdî bêjim. Renge şerekî li vî gelî hatiye kirin, ev cihê em lê çi der tê xîtin? Yanî renge dê mêjûya vê derê xît kengî bû, cografiya vê deverê dê derê xît kengî bû, herê kê zilim li me kiriye tu wê stranê de yanî gelek janrê dî tu wê stranê de diyar bin. Ser axiftina te hizireka dî çêbû. Wekî em evrûke li Amêdiyê paytextê Behdînan, em ê li bajêrê Tehsîn Tahoyê em çiya ji bîr nekeyn ku ew dibîte hekû dibêjin qutabxana strana serdem navbera folklorî ya evrûke de. Yanî ez hekû guhê xwe deme stranê tu tu dê hizir key belkey ev yê yanî piyarekê dibêjî. Bes ew bi xwe sehkê çend tesîr hebû hingî wî navê Kurdistanê net îna bes çiya. Yanî bi navê navekê dî hekû dibêjin êş û janê di miletê xwe bi derê xîtin. Yanî sehkê çend strana kurdî, filiklorê kurdî, harîkariya hunerî ya kirî, yanî ya hemî bi wara da kirî. Bes heke caran gotî mirov baş tê bigehî. Bi rastî jî giftûgoya me gelek ya xweş bû ev rû ke em li vî ceyê wisa yê xweş. Bes li du mohiyê mamoste ez bêjim çi pê baş e bête kirin? Yanî nimûne di borê peykersaziyê de çi pê baş e bo te bête kirin yan bo her peykertaşekî? Xwedê ez ewilî behsê xwe nakim. Çimkî bila ez axir axir şexs bim. Belê. Bes ke am hindî meselen mihalê bikeyn hunerî pîçek zêdetir bînîne pêş çav. Am hemiya şanoyê, muzîkê, şêwekarî. Stranê, hozanê. Am vêca. Meselen tewîye çêbî pîçek. Yanî yani çavekê mastir bêt bihête dîtin. Meselen gelek cara dê meşruekî teqdîm keyn mîtal. Hema ev ez xwe dê bêjim. Gelek cara dê meşruî teqdîm kem. Meşruî min dê çîte piştî du sê sala û nahêt. Daxwaza te bo genco çi ye? Yanî tu dibêjî ya gencê di me çi bikin? Îtîmada xwe bi danine ser xwe bi xwe û hîvîdar im her ji hikmetê jî. Yanî hema bişêm Tiştekê yanî harîkariyeka geleka basît bo wî gencî evê evê mihawilê diket ne hemiya ne evê mihawilê neket bila cihê xwe dabî bo wî evê mihawilê diket. Û kes hebûne yanî kes hebîne yanî rexne li hewa girtîne û gotiye hewa eva ne karekê baş e ne karekê can e. Hema şimêje geleka digotî heram e yanî. Yanî peykertaşî heram e. A yanî heram e we digot bes ew ew dî. Nebûne rêgir bo te ku. Dî têgeh ne bilekis bilekis min hêşta pêtir îhtîmam dayê. Serkeftî bin. Gelek bi xêr. Bi rastî jî giftûgoya me gelek xweş bû. Me nezanî wextê me çawa derbas bû. Hêvîdar in em şiya bîn yanî di van çend xulekê di borî de me xizmetek kir bît û nimûnêt bihereyê xwe me gihandî. Zêdekirina bernameyê wisa bû genca yê avoker yanî rast rêkê nîşa genca bidan destê xwe xweş bin gelek memnûn. Hîn jî gelek bi xêr hatin. Gelek bi xêr hatin mamosta. Gelek bi xêr hatî Bahar xan xêr hatî dest xweş bî. Kekê Umêd gelek bi xêr hatin ser seran û serçava serkeftî bin înşallah.